Fîlmên Îtîlafa Opozisyona Sûriyê skandalên wan roj bi roj eşkere dibin. Binêrin vê carê çi heye. Qatilê siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef li gel serkirdayetiya Îtîlafa Sûriyê civiya û ev jî bû sedema nerazîbûna rêkxistin û saziyên yasayî yên mafên mirovan û ji civaka navdewletî xwestin îtîlaf were muhasebe kirin. Di daxuyaniyeke hevbeş de 23 rêkxistin û saziyên yasayî û civaka sivîl civîna şandeke Îtîlafa Opozisyona Sûriyê li gel Ehmed Hesen Feyyaz El Hayis ku weke Hatim Ebû Şeqra tê naskirin şermezar kirin. Daxuyanî eşkere dike ku Hatim Ebû Şeqra li gor raportên rêkxistinên navdewletî sûcdarê şer e û bi xwe serpereştiya îdamkirina meydanî ya siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef, hevseroka Partiya Sûriya Pêşerojê kiriye. Şanda Îtîlafê ji serokê wê Nasir Herîrî, sekreterê Îtîlafê Abdulbasit Abdul Latîf, sekreterê Desteya Siyasî Riyad El Hesen û endamê Desteya Siyasî Abdullah Geddo û endamê Ehmed her wiha Ehmed Şehadî koordînatorê Îtîlafê li gundewarê Helebê ew civîn pêk hatiye. Her 23 rêkxistinan daxwaz civaka navdewletî kirin ku Îtîlafê û Tirkiyê weke berpirsyarên hevbeş di ber encamdana tewanên şer de li navçeyên Kurdî bêne muhasebekirin.